Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di dawî hevpeyvîna xwe de dibêje, Bi giştî li Dêrezorê operasyona berfereh sekinî rawestiya lê ne dawiya operasyona ne, got operasyonên rotînî hene, operasyonên emnî ne, ew ê li Dêrezorê berdewam bikin. Mezlûm Ebdî dibêje, Hemû cihên ku di destên çekdaran de bûn, ji destên wan hatine derxistin û ew cih, navçe hemû ketine bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD. Got, Ez nabêjim wê aramî bi temamî li Dêrezorê çêbibe, çima? Ji ber ku hîn jî li gor gotina wî grûpên veşartî yên ser bi hikûmetê ve hene. Xetera wan gelekî zêde ye, xetera wan berdewam dike. Li aliyê din grûpên ku Tirkiye piştgiriya wan dike li Dêrezorê hene. Ne tenê ev, her wiha şaneyên DAIŞ'ê yanî grûpên DAIŞ'ê yên veşartî yên razayî jî li Dêrezorê hene. Ji ber wê yekê jî operasyonên rotînî yên Hêzên Sûriya Demokratîk wê li Dêrezorê berdewam bin. Çi got wekî din? Got hevpeymaniyeke yan jî hem ahengiyek di navbera çekdarên ser bi Tirkiyê ve yanî çekdarên opozisyona Sûrî yanî çekdarên girêdayî Îtîlafa Opozisyona Sûrî hevpeymanî di navbera wan û çekdarên li navçeyên hikûmeta Sûriyê de jî hebûn yanî bi hev re tensîqeke baş kiribûn ji bo ku êrişî Rojhilatê Fûratê bikin, biçin Dêrezorê û dest deynin ser bargehên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, lê Mezlûm Ebdî dibêje hewldanên wan hemû têk çûn, rê li ber wan hatine girtin. Her wiha got, Em û hikûmeta Sûriyê, em hikûmeta Sûriyê tawanbar nakin, Mezlûm Ebdî dibêje ku ketine nava şer. Yanî dibêje hikûmeta Sûriyê rasterast li Dêrezorê nekete nava şer, lê Çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve xwestin derbasî Dêrezorê bibin, ew jî têk şikestin. Got, Hebûna saziyên rejîmê li navçeyên Rêveberiya Xweser hene. Ew êrişî wan navçeyan nakin, ev jî tê wê wateyê ku HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk, şer naxwaze û tekeziyê li ser çareseriyeke siyasî ji bo krîza Sûriyê dike. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî dibêje wê konferanseke berfereh li Dêrezorê çêbibe, wê hemû pêkhateyên ku li Dêrezorê dimînin tê de cih bigirin û pirsgirêkên ku hene wê çareser ji bo çareserkirina wan wan pirsgirêkan gotûbêj bikin. Mezlûm Ebdî dibêje tiştê ku li Dêrezorê çêbû Weke ku hate gotin yan jî ku weke hate îdiakirin ne şerek bû di navbera Kurd û Ereban de lê ew şerek bû li dijî grûpên terorîst yên ku li Dêrezorê hebûn û heta niha hene û dibêje hebûna wan wê bihêle ku aramî li Dêrezorê çênebe ji ber wê yekê jî operasyonên wan yên rûtînî wê li Dêrezorê berdewam bin. Ev beşek bû ji hevpeyvîna li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî.